Mawê çendîn rojan e li sinûrê bajêrvaniya Amêdiyê karmendên paqijkirina gilêşî baykota karî kiriye û karê wan hatiye rawestandin. Ji ber ku dibêjin mawê çend heyvan e mûçeyê me nehatiye dan û ji layekê dî ve jî hawlatî gazinda ji pîsbûna bajêrî dikin. Heyva sê were hatin û ke ratib nedin me û wê dibêne me ev bike ne sibayî sibayî ne dest ve ev çend heyveke ser ve çûn ratibê me nadine me. Em ê vê xulî serê dikin ji ber vî ratibî. Ratibê me jî 300 didine me. Ne ku 500 in an milyonekê bidine me. Û dibêne me şûl kin heta ratib tên. Ê ma rojekê em şûl kin nan çêbît. Em jî xwe dine eyalên em jî feqîrîn. Lane vê pîsetiye rat dikin vê xulî serî dikin ji ber wî ratibî. Eva teqrîban usbû û nîv e gilêşê sîkê nerakiriye. Yanî gilêş wesayê ketiye ser êk bê hisêb. Ke nas xulî ser wê têne dest min ez beqal im sîka Amêdiyê. Yanî hizorek nîne bihêm xwe kîlaka xiyar an kîlaka bojana bikirin. Yanî ne xetê wan e ji rastî. Yanî eva sê çar heyve miaş jî nedaynê ew jî diheq in. Bes em daxwazê ji hikûmetê bikin rastî yanî miaşê top danê piçek parekî zêde bo serf bikin yanî zehmetê diben. Rêveberê Bajêrvaniya Amêdiyê jî dibêjît, Hewl dideyn di demekê nêzîk de arîşana rakirina gilêşî çare bikeyn. Em wekî bajêrvanî me agahdariya kompaniyê kiriye ku pêdiviya 24 saetê di bihê de dest bi karî bihête kirin jî. Nûke tîmê Dêrelûkê û tîma Qedişê her yê di kompaniyê Tên cihê giştî paqij dikin. Bes her têra hindê naket ku sinûrê bajêrvaniya Amêdiyê bêhte paqijkirin. Pêtiviye ji layê kompaniyê hemî tîma xwe bi dete karî heta dişêt ew gilêşê mayî hemiye rakete. Eve çendîn car e ev arîşe li sinûrê bajêrvaniya Amêdiyê dirûst dibît. Karmendên kompaniyê jî dixwazin arîşa wan çareser bibît. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.